ولات آرام نابید. پاراستن هێزا یەکەم یا جوواکیە. فرحي پاراستنê em ê welatê xwe biparêzin. Em ê bi hemû derfetê xwe destkeftiyê gelê xwe biparêzin. Parastin hebûna mirovatiyê ye. Parastin kevrê yekemîn ê civakê werin bi hev re welat biparêzin. Em ê berxwedanê welatê xwe biparêzin. پاراستن هێزا یەکەمین یا جەوهەریە. Em ê berxwedanê welatê xwe biparêzin.